الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي ولا اعتصامي ولا قدرتي إلا بالله عليه توكلت وإليه منيب. الحمد لله أحمده نحمده نستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا عباد الله، أولا أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وجهت وجهي الذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: فاكسروا من الدعاء. صدق رسول الله فيما قال. قال جماعة هجاء، قال جماعة مؤمنة، em îro di rojeke gelekî xweş dena, rojeke girîng dena. Navê vê rojê roja cejna qurbanê ya. Mana qurbanê çi ya? Qurban di lughetê erebî da mana nîzîkatî ya. Em di roke wilo dena ku em vê rojê bi kêfxweşiya xwe, bi îbadet û taetê xwe em nîzekî Xwedê dikin. Roja cejna qurbanê ye, yanî roja nêzîkbûna bal Xwedê ve ye. Bi çi însan nêzîkî bal Xwedê ve dibî? Bi arîkariyê, bi niyeta baş û bi serjêkirina qurbanê. Bi serjêkirina qurbanê. Armanc ji qurbanê çi ya? Arîkariya, niyeta, sedeqeya, sedeqeta û girêdana bal Xwedê ve ya. Yanî wextê mirov qurban digurênî, mirov vê tênî bîra xwe. Heger Xwedê Teala emrî min bikî bibêjî di riya min de xwe bigurêne, xwe ser jê ke, ez ê xwe ser jê kem. Ez vê qurbana hana ser jê dikim, mana wê ev a. Zanî. Wê darê hêja. Ev qurbana gote serjêkirin, goştê wê na, xwîna wê, çermê wê na nakî Xwedê. Tiştê ku digihî û diçî huzûra Xwedê çi ya? Rastî, niyet û sedaqeta we ya. Em çi pîroz dikin? Ew sedaqet û rastiya Îbrahîm pêxember û kurê wî na bal Xwedê ve ev hezarê sala ku derbas bûye ji însana re bûye bînek, ji însana re bûye mîsal. Em wê sedaqetê dubare dikin, wê sedaqeta dostê Xwedê em bîra xwe tênin bi çi? Çi tiştê me ku em jê hez dikin ku em ji Xwedê re dikine qurban, em ji Xwedê re di riya Xwedê de dikine feda, bi wê na em li bîr tênin. Heçîka qurbana wextê ermanca wê na em bibêjin daha ma me heywaneke xwe ser jê kin û em ê goşt xwin û ha jê me tiştekî dî tune bî ew qesabîtiya ne tiştekî dîtira ne ya. Ema înşellah wê jêkirina me ya qurbanê ne qesabîtî bî wê îbadet bî. Eyd, cejn di her dîna de, di her civakê de hene. Cejn û eydê civakê xeyrî musulmana çi ne? Leyîstik in, kêf in, gunih in, fuhûş in. Neûzûbillah. Ema di civaka mu'mina de cejn çi ye? Alîkarî ye. Cejn îbadet e. Cejn çi ye? Yekîtiya, tifaqa, hijêkirina, mewedeta. Merovantiya armanc ji cejnê îslamiyetê ev in. Ema di dînê dîtirê weke hûn dizanin mesele cejna sersalê ya mesîhiya çi dikin û çi nakin. Ya ê dîtirane çi dikin û çi nadikin. Ema êma em di cejnê xwe de çi dikin? Em xwe nû dikin. Bi çi em xwe nû dikin? Bi îbadeta xwe, bi hijekirina xwe, bi taeta xwe, bi yekîtiya xwe, bi hijekirina xwe ba hevdû ve. Em tiştê xwe, gunahê xwe ji bîra dikin, em hevdû efû dikin, em mezinê xwe ziyare dikin, dê û bavê xwe ziyare dikin, em destê însanê xwe maç dikin. Ev dibî çi? Jiyaneke nû ji mirovantiyê re. Ji xeynî vana jî, guhdarên nêzî vê jî wer bêjim. Erê li ber çava sê cejnê me mezin hene, roja eydê ye, Eyda Qurbanê îro ye û cejna Remezanê ye û cejna Înê ye. Be ji va her sê cejna mesir çi ye ez ê vê jî we re bêjim. Ji va cejna mesir hene belê. Esas mêrkê momin cejna wî kengî ya. Roja bê guneh te derbas kir ew roj cejna te ya. Rokê tu çûy te derdê yekî derman kir cejna te ya. Êvara tatî mala xwe te meyizand te roja xwe bi îbadet û bê guneh te wê rojê dilê kesî nehiştiya ew roj dîsa cejna te ya. Roja ku tu ji dinyayê çûy bal axretê ve bi kelîmayê şehadetê ve tu çûy te îman xelas kir ooh cejna herî mezin ew e. Di tirbê de wextê Munker û Nekîr hate ser te, pirsa te kir got Rebbê te kî ye, pêxemberê te kî ye, kîtaba te kî ye, Qur'ana te Qur'ana te çi ye, qubleta te ku der e, birayê te kî ne, xwişkê te kî ne? Te bersiveke wilo bi ciwamêrî bi zimanekî xweş î fesîhî kurdî te got, Rebbê te Rebbê min e, pêxemberê min Muhemed e, pirtûka kîtaba min Qur'an e, qubleta min Kabe ye. Mêrkê musluman birayê min in, jinê musluman birayê min in, ev rojî roja cejna, cejna gelekî xweş e. Piştî wê cejna mumina kengiya roja got dibrûkî spî, bi serîkî bilind, terî huzûra Xwedê, hesabê xwe li ber Xwedê bidî, ew jî cejneke mezin e. Roja guneha, guneh û xêrê te bê pîvan, wê rojê xêrê te ji gunehê te meztir bin, ew roj jî cejneke gelekî mezin e. Jê xweştir çi heye? Wextê te lingê xwe avête bal cinetê va, tu çû ketî cinet di nav ni'metê Xwedê û ma gelo ji wê eydê xweştir heye? Ji va qemestir kîjan cejna? Wextê tu cinetê de cemala Xwedê sibehîtaya Rebbê xwe tu bibînî. Xwedê tê ber deriyê cinetê xweşikayiya xwe, cemala xwe şanî ehlê cinetê didî, dibe silava min li ser we bî, Tibtum fedxulûha xalidîn, xweş bî ev cineta hena ji we re, ev ni'metê he ku min hazir kirine, tê de bin, hûn ji vir dernakevin, wê ebedî bin. Ew jî cejneke gelekî xweş e. Jê pê de çi heye? Jê pê de jî ev e. Ku mirov bi pêxember re, bi ewliya re, bi enbiya re kete civakê, kete sohbetê di cinetê de, ma gelo ji wê cinetê xweştir û meztir heye? Wê darê hêja di van rojê her pîroz de em li ser vê bisekinin. Em li pişt xwe vegerin, li firaza xwe binêrin. Belkî xortê nanizan firaze çi ye ama ê paleyê kirine, wextê paleyê dikirin li pişt xwe dimeyizan kam paqij kiriye em paqij nekiriye. Em li firaza xwe binerin. Me çi emel kiriya heta îro? Emelê me baş e ya na? Firaza me ne paqij bî em lê vegerin. Em lê vegerin, em tobe bikin. Innallaha yuhibbut tewabîn we yuhibbul mutetahhirîn. Xwedê Teala hej însanê tobekar dikî, Xwedê Teala hej însanê paqij dikî. Xwe paqij bikin. Xwe paqij bikin. Ji şirkê, ji kufrê, ji guneha, ji necasetê xwe paqij bikin. Xwedê hej însanê paqij dikî. Ji xeynî vê jê çend gotine dîtira nê ji we re bêjim guhdarê hêja. Di rojê cejna de, di rojê îna de mirov çi bikî baş e. Ewelen mirov xwe bişorî, nenûkê xwe mirov jêkî, mûyê xwe bixusênî, bin çengê xwe, mûyê dîtira nê. Bêhna xweş mirov xwe vekî, hebî cilê nû û ê spî mirov li xwe kî. Tu nebî cilê nû, tu nebin ê şûştî û paqij mirov li xwe kî. Mirov bêhna xweş li xwe kî û mutleqe jî mirov sedeqekê bidî. Ez vê jî bibêjim, di tabîreke amê de heye dibe ê rojê cejna, rojê eyda bişixulî bikêr nayê. Tiştekî wer tune ye. Şixulê te hebî tê şixulê xwe bikî. Dibêjin çi ê go razî guneha. Tiştekî wilo jî nîne. Tiştekî dî jî heye dibê ê go nîkahê navbeyna her du eyda de bikî nizanim çi dibî tiştekî wilo jî nîne. Ev hemû xurefan a, ev hemû. Bid'et in. Pêxemberê ma çend nîkahê xwe di navbeyna her du eyda de kiriya. A xewa te hat tê razî, karê te hebî tê bikî zanê. Ema heta dikaribî di navbeyna xwe, mala xwe, zarokê xwe, ahlê xwe di vê roja hana xweş bike, dila xweş bike. Ez ê qubleta me Kabe ya. Em nimêj dikin berê xwe dine Kabê. Qubleteke Xweda jî heye zanibin cemaeta hêja. Qubleta Xweda çi ya? Dilê mumîn ya. Dilê mumîn ya. Xwedê Teala tim li dilê ebdê xwe dinerê. Kabê xera bikin ema dilê însanan neşikînin. We Kabe xera kir milyona ê çêkin hena ema we dilê însanekî feqîrekî şikand. Gelo wê kî dilê wî xweş bikî? Ez wê jî hebin. Zanê. Dilê însana nehêlin. Dilê însana xweş bikin. Zanê. Alîkariyê bi însana re bikin. Destê xwe dirêjî însana bikin. Destê xwe dirêjî feqîra bikin. Pîrebiya, sêwiya, neçara, jara bikin. Zanê. Armanc ji dînê îslamiyetiyê ev a. Musulmanetî dînê wekevîtî ye, dînê edaletê ye, dînê merhemetê ye, dînê wijdan ya, dînê ilm û irfan ya. Limêj û rojiya tazî bi tenê têra me nake di qisûrê mezin namezin. Limêj û rojî tenê îbadet tenê têra me nake. Divê pê re edalet û wijdan û merhemet û alîkarîtî jî kê pê re hebî. Ez ê vê ayeta Quranê ji we re bixwînim ku min xwend. Dua Hezret Îbrahîm a. Bêjî wecehtu wechiyellezî em Ser mejê de tim vê ayetê dixwînim. Min berê xwe da wî Xwedayî, ew Xwedayê got, Feteres-semawati wel-erda, erd û azman afirandin. Henîfen muslimen, ez rast im, musliman im, ez ne ji wan însanê ku hevala ji Xwedê re çêdikim. Inna selatî we nusukî, li mêja min, îbadeta min, jiyana min, mirina min, Lillahî Rebbil Alemîn jî Xwedayê ra ku Rebbê alema ya, ti hevalê wî tune, şirîkê wî tune nin, we bîzalîke umirtu, bi vê yekê em hatina emirkirin û em musulman in elhemdullah. Ji nîmetê dînê îslamê ra em çiqas şukur bikin dîsa hindik e. Sedeqe Resûlullahî fîma qal ew kema qal. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين آمين آمين يا رب العالمين الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي ولا اعتصامي ولا قدرتي إلا بالله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله النبي المعتبر واعلموا أن الله تعالى صلى على النبي قديما فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما تنبيها لكم وتشريفا لقدر نبيه وتعظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر Wê darê neja ez ê xutba xwe bi ayeteke wilo bi dawî bikim ku ev bi hezarê salaya li temamê alema Îslamê de xutbe bi vê ayetê tê dawîkirin. Ayeteke wilo ya têra kaînatê tevî dikî, têra musulmana teve dikî. Sê tişta bikin, sê tişta jî nekin. Xwedê Teala dibê adil bin. Xwedê emir dikî bi edaletê. Wel îhsan bi qencîtiyê û başiya bal xwediya ba. Men'a we dikî ji fuhûşê, ji gunahê mezin û ji bitirîtiyê. Ye'îzukum le'allekum tezekkerûn Ji bo hûn bên nebîra xwe vê we'za ha, vê ayeta ha kerîm ez ji we re dibêjim, Ezkurullahul azîm yezkurkum subhanehu ve teala amma yesifûn. Amîn.